Li gel Birêz Rêmî Fêro Sînatorê Fransî hinek pirsan arasteyî wan dikeyn mêvanê me ye Birêz Fêro hûn gele bi xêr hatin. Ji wê dest pê bikeyn hûn çawa li van êrişên grûpên çekdar û Spaya Erebiya Sûriya ji bo ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê dinerin? Ev êriş di vê dema xwe tê û bi vê tund û tîjiya xwe ku ji şeşê Yenayirê ve dest pê kiriye ev êrişek me ku armanca wê bi rastî ye ku ew hebûna Rojava dixe bin metirsiyê de. Û ev bi piştevaniyeke çalak ya Tirkiyê tê kirin û ev jî erêkirineke Amerîka jî li ser heye. Ev tiştekî gelekî tevlîhevêkî ye. Ev metirsiyeke mezin ye li ser û di rewşeke navdewletî de gelekî xirab de tê kirin. Ev şêweyekî tundî tê kirin wê heye ev ne sibe roja Sûriyê û Kurda dixe jêr metirsiyê de belku heta rewşa navdewletî dixe bin metirsiyê de di rewşa ku îro em tê re derbas dibin. Fransa Çi goşarek li ser hevpeymanên navdewletî dirust ke ji bo ragirtina van binpêkariyên li hemberî Kurdan tên kirin? Je vais interpeller comme sénateur. Ez ê weke senator biaxivim li gel hikûmetê di parlamena Fransê de da ku ez ji wezîrê derve bixwazim ka ku Fransa Divê çi bike? Ez gelekî bêhêvî me ji bêdengiya Fransayê û ev karê wê ne li ber çavê wê ye. Ez dizanim rewşa helwesta Fransa jî gelekî sebit e. Îro çar roj weke muhlet ji bo agirbestê hatine dayîn da ku Fransa tevbigere ji bo parastina Kurdan. Ez ez heyam ji helwesta Macron heye heta niha Fransa deng nekiriye tiştekî cidî neke heta ku Trump rê da bê ku ev yek hebe lê divê Ewropa îro Li rejîma nû ya Sûriye temejî dike weke weke rejîmeke îslamîst ku dest daniye ser Şamê û rê nade ku pêkhateyên Sûriyê otonomiya wan hebe, mafê wan hebe. Dive vê ji divê ku Ceza li ser bêne ferz bikirê. Ev e tişta ku Ewropa karê ku Fransa ji bo kar bike ji bo careke dî seza li ser vê rejîmê bêne sepandin. Li gorî vîdeo, raport, belgenameyên ku hene piraniya navçeyan kuştin, îşkencedan, rûxandina malên xelkê sivîl hebûye. Çawa dikare ev kare bê rawestandin, rê li pêşiya wê bê girtin? Li hember van tawanên şer û ev tawan û kiryarên li dijî neteweya Kurd ku weke li Efrînê jî hatin me kirin, li hember va qas milîsên îslamîst divê berî her tiştî bê îdanekirin û ev were were gotin her wiha divê hevpeymaniya navdewletî xwe bi rêxistin bike ji bo Kurdan biparêze û tişta pêwîst ji bo wan pêşkêş bike ji bo xwe biparêzin ji van grûpên terorîst. Em ne pêwîstiya me ne bi gotina ye bi kar heye bi taybet Kiryarên ser erdê ji aliyê artêşa Amerîka, Brîtanya û Fransa paşê divê sizayên aborî û diravî li ser vê rejîma nû ya Şamê bêne sepandin. Beşeke zêde ya navçeyên kurdnişîn weke Efrîn, Girêspî, Serêkanî hewla guhartina demografiya navçeyê hatiye dayîn. Ereb di xaniyên kurdan de hatine niştecêkirin. Çawa garantiya wê yekê bê kirin ku xelk vegerine cihên xwe cardin? Metirsiya guhertina demografiyê û ya etnîk berdewam e û divê ev ne bihêle ku em tund bin li hember vê rejîma Sûriyeyê derbarê yekirina helwestan. Bihêzkirina helwestan ya Ewropa li hember vê eger eger li wê derê hêzên serbaziyê Amerîka hene lê hinek hêzên serbaziyên dî jî hene li wê derê li ser erdê divê garantiyê bidine Kurda ku li bakurê Sûriya ku bi çend milyonan e. Divê bêne parastin, divê hevpeymaniya navdewletî ke Kurdan biparêze li wir. Da ku karibin pişta xwe bi xwe girê bidin û ez li vê derê dibînim yekkirina helwesta û bihêzkirina helwesta gerekî giring e lê ew Erdogan piştevaniya wa grûpên radîkal dike bê tu garantî hebê. Ez ji ber wiha jî ez ê li gel hikûmeta Fransayê biaxivim da ku bikeve nav tevgerê de û dawê civaka navdewletî jî bike ku bikeve nav tevgerê de. Giring e ev pirse jî hebît ka tu dê çi tiştî bigihînî hikûmeta Fransayê li ser van êrişan û wê jî bipirsim. Ji ber van êrişan Kampa Hol ketiye destê grûpên çekdar û Spaya Erebî ya Sûriyeyê de. Hevpeymaniya Navdewletî piştrastiya parastina wê dide? Je pense que non. Ez bawer im nexêr. Ez di wê bawerê min ku ev na tiştekî gelekî karesetbar e ku bi vî şêweyî Bi şêweyekî bi şêweyekî wiha sade çênabe reftar li gel vê rejîma Sûriya bê kirinê. Hê gelekî dem derbas nebûye gerek tevger hebêne. Ez di wê baweriyê de me ku Amerîkî jî rola wa dibe ku li wê derê hebe lê baweriya min de nexêr ew garantî nî. Ez bêjim ku gerek Kurd berpirsên parastina wê û destçûna vê yekê ji destê Kurdan nûçeyeke gelekî xirab e ji bo cîhanê hemûyî. Zor spas birêz Rêmî Fêro, sênatorê Fransî. Tu li gel me bûy. Spas bû. Merci à vous.